Birayê min yê hunermend Eyaz rehmetî teb'an li Zaxo Xwedê dayê bîstê heyva dû sala şêstê ta de naskirin hêj biçîk mirovekî gelek rehsivik bî, gelek bi rehm bî, gelek mehbûb bî li dev alemê. Yarî jî gelek jê tatin ji bilî dengxweşiya wî. Teb'an ta de naskirin hêj biçîk dengxweş Eyaz. Hêj li medresê ji berî ku îhtîrafê bikit û bêjitin. Bes çende bavê min netêla bêjitin heta sala piştî sala 77ê Eyazî gelek îlhah lê kirin ku bêjit û got. Û teb'an xîlalî wê muddekî gelek kêm wê fetrê Ev berhemê teynan xwarê em gelek şanaziyê dikîn, gelek serbilindîn innehu xizmeta hunerê kurdî kirî resen. Min bûyî xizmeta dîv dengê wî yê xweş teb'an dengê wî wextî min gulê bî dengê wî gelek xweş bî. Tu wextî de ez bi xwe dest bi hunerî min dikir min alet mosîqî hebîn min şiya serdewanî bi keş me di nav vê Cemaetê me devê westrand gotin û peyv û awaz çêdikirin. Dîv dengê yî min got jî Erdan were dev min. Ez rayê min gotê ez te mereqa stranê heye got min gele mereqa Tehsîn Taha heye ez hej stranê wî dikim rojekê ev geheme wî. Min gotê Erdogan heke tu guhê xwe bidî em ez te gehînim. Got çawa min gotê were dev min ez ê te dîv wî dengê te yê xweş teban ez mutesir im dengê wî. Min boyî peyv çêkirin, awaz çêkirin, bira Bexda, Mîna, min boyî sê çar kaset çêkirin. Min dest pê kir ji dev min. Hemî ev ji dev min ê dest pê kirî. Elhamdulillah min gihande Tehsîn Tayê. Erdogan eya jî bîne bîne qutabxane bi wan hunermenda hemiya. Zax û şengê û şirînê. Zax û şengê û şirînê. Dûrê zax û perê dirînin. Kewiya min e. Çûn pira mezin çi bi xêr û bêr e. Na bax û baxçê di ber lêvê tavê û gelek in. Ev hemî min bûyî çêkîne. Peyv û awaz. Dilê min westiya. Ka Eyaz û Erdewan ey gelê tembûrvana. Her sal em wek sendika hunermenda vî bêrewerê sax dikîn. Ya ev sal em ev ya pitir em rolê hozanvana diyar bikin û awazdanera diyar bikin. Ew ê di harî karê wan her hunermenda kirin salet heştiya da.